Silav Kurdistan, ji welêt ra bermayên hesretê, ji jinê ra temenek bê veger, ji bedewbûnan teva ra helbestin bênav û hestin germ û xav, ji beybûnê çiyayî ra, ji êşên jinbî ra, ji silavên tî ra bîranînên min. Hêsrin peyvin min. Dema serên xwe mîna serhildêran bilind hildidin, dema peyv hevdû ji nêza dixwin û çîvikên hêviyê çermên çêlîkên xwe digezin, dema nimê ji Xwedê direvin, dema ceng bi aştiyê re dirazin, hemî tişt pûç dibin. Feleka kurdî rewrewkan ji paşpiştê xwe ve derdixîne. Şaristaniya binkeftinê ava dike. Hêsir jî dibin qetran, Newrozên bê agir dişewitînin û riwê agirê hêrsdar disojînin. Dema evîn dibe gor, zivistan di bin germa havînê de dilerize. Birîn xwe di hola evînê de sêdar dike. Her tişt dibe wek hev, mirin û jiyan pêxwas li paş karwanên darbestan dimeşin. Buha û erzan hevdu di bazarê valahiyê de difiroşin. Derd û derman mirovên saxlem seqet dikin û yên nexweş wana bi cil û bergê nojdar ve dixemilînin. Li pêş çavên dilê min de dengê tilîlî wek nalînekê ji dûr ve tê. Dengê wê vedenga dahol û zirnê ye. Peyamên gundan dixwîne. Ew Yunan bû û niha dewlet e. Ew Roma bû û niha Îtalya ye. Lawên Iskenderê Mezin jî dewleta xwe ava kirin. Farisa kevn niha Îran e û Osmaniya berê û Osmaniyên berê lawên xwe li vir in. Li ser laşên erdê kûna xwe ya girs cîgir kirin. Em tenê erd ji me nifret dibe. Em ji welêt derdikevin, bi şehnaziya kujerên xwe serbilind dibin û karwan du karwan xwe li deryan diqelibînin û berdewam dibên û berdewam dibêjin. Silav Kurdistan, silav ey netew, silav ey xewna bedew.